Êvara we bi xêr guhdar û bînerên Bûyer FM ji Qamişloyê hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest dest pê kir. Vê şevê mêvana Şevhestê bernameya me nivîskar û çîroknivîs Rojîn Mihemed Mûsayî dem baş. Dem baş, spas dikim. Tu bi xêr hatî mamosta Rojîn. Spas, gelek memnûn. Spasiya Bûyer FM dikim, spasiya te dikim. Hemû karmendên Bûyer di kar xebatê dikin. Gelek spas ji bo. Spas, spas xweş tu her hebî. Belê guhdar û bînerên me destpêkê em ê li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyana Rojîna Mihemedê Mûsê amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest pê dîdara xwe dikin. Çîroknivîs Rojîn Mihemed Mûsa, Destpêkên Rojîna çîroknivîs ji sala 2019ê ve bû, ew jî di bin encama bûyera dagirkirina bajarê Serêkaniyê bû. Rojînê berê xwe da nivîsîna çîrokê. Rojîna Mihemedê Mûsê ji zayîna sal 1995 gundê Şora Rojhilat yê girêdayî bajarokê Zirganê ye. Qonaxên seretayî û navîn li gundê Şora Rojhilat û ya amadayî li Zirganê xwendiye. Piştre salekê Kolêja Mafnasiyê xwendina vekirî li Hesekê xwendiye lê ji ber rewşa şer xwendina xwe rawestand û bi dawî nekir. Ji sala 2019 ve Rojînê dest bi nivîsîna bi zimanê Kurdî kiriye. Li bajarê Dirbêsiyê û Zirganê peymangeha Kurdî û her wiha hemû astên Kurdî qedandine. Rojîn beşê wêje û zanistên civakî di Zanîngeha Rojava de dixwîne. Ew anha di sala xwe ya dawîn de ye. Rojîna Mihemedê Mûsê tenê bi zimanê dayikê çîrok û gotaran dinivîsîne. Û di hin rojname û kovaran de weşandine û wek Rêya Gel û Kovara Rewşenbîran. Rojîn weke keçeke Kurd zane jêhatî xwe daye pêş. Ew a niha bi karê siyasî jî mijûl e û weke endama Komîteya Navendî ya Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ye. Rojînê dibêje, Ji zaroktiya xwe ve min piştgirî û alîkarî ji bavê xwe yê siyasetmedarê Kurd yê navdar Mihemedê Mûsê wergirtiye. Rojînê anha endama Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye. Berhemeke wê çapkirî bi navê Xewna Meha Dihan, Qamişlo 2020, heye. Sê destnivîsên Rojînê hene, ew jî ev in, Berhemeke çîrokên zarokan, gotarne siyasî, civakî û dîrokî, komeke çîrokan. Anha ji nişteciyê bajarê Qamişloyê ye. Dubare dembaş mamoste Rojîn. Saxbî destpêkê di serî de em ji te bipirsin ew hewldanên nivîsîn û xwenasîn yên destpêkê çawa bûn, ji kengî dest pê kirin û bi çi rengî bû? Ji xwe di derbarê nivîsê min de ji zaroktiya min de bi mir hebû lê ne ew asta ku tu bêjî min lê nivîskar. Belê mamosta dikarib bi îngilîzî maykê? Ji xwe di destpêka zaroktiya min bi mir hebû. Bûyerinê ku di derbasî jiyana min de mir derbas dibû bi rengê ino bi erebî em jê re dibêjin mewatê înşeiyê. Min bi wî rengî dinivîsand. Di derbarî dibistanê de ku mamoste mesela mewduekî înşeî dixwest xeyal pir bi mir çêdibû. Ez derbasî umq dibûm ke ino ew bûyer çêbûyê. Dîsa gizlê vedigeriyam Ka min nivîsî ya na? Yanî ez li xwe matmayî dimam. Pê re ji xwe min ji bavor pir dixwend ka ev çima wilo mirçeyê dibe. Ji xwe ez ji newê pirsokê min pir pirsa dikim. Ew jî matmayî dima te nivîsîye min digot erê min nivîsîye. Tiştek di me jî da vat bû no divê piştgiriya min ke ev nivîs vala vala neçin. Sal borî min ji bîra dikir no xelas ew tiştnî derbas dibûn. Lê di 2019 de ji xwe bûyerek nayê ji bîr kirin. Her kurdekî welatparêz divê ev bûyer neyê ji bîr kirin. Wê demê em ji cihê xwe derketin. Cihê em jê ji dayik bûn, gundê me bû. Rast gundê me heya astekê eno çete derbas nebûnê. Şora Rojhilat. Lê nêzî bajarokê Zirgan bû ser xetê serê Kaniyê ew jî îtîbar dibûn û tehdîd li ser heye. Hêzê me qesedê derbasî gund bûn. Di wê demê de em jê derketin gund hemû vala bû. Me berê xwe da bajarê Qamişlo. Ji xwe yek ji biryarê me ku em ji dervê welatê xwe dernekevin. Gava ez hatim ez bêjim ino serê 100% belkî mubalix bijî. Lê heya vê astê jî bandor li min kir bûyera serê kaniyê. Rûxmê goberî wê li Efrên, Gerê Spî bandor dibû ne kona lê ne vê giranbûnê. Belkî ew sedemê jî ku bajarê serê kaniyê nêzî min bû. Hereket û çûn û hatinê me behtir li bajar bûn. Bûyera serê kaniyê gava min xwest ino ez bi rengê çîrokî bêjim jî em heme dizanin ino çîrok nayê ji bîr kirin. Eger ez ji te re bibêjim tê herî ji dîtir bêjim her wiha bilav dibe. Ji xwe çîrokê bav û kala heta ku ji me re gotinê bi zarokîtiya me tên îro di mejiyê me dimane. Belkî ne wek hatî gotin lê naveroka xwe heye. Ji ber vê 2019 me hewldan kir ku ez binivîsînim û belav bikim. Em ê bên ser nivîsên çîrokê di dema pêş de destpêkê de behsa ew hewldanên destpêkê bikin. Dêmek di temenekî biçûk de te hewl da çîrokê binivîsînî. Te ew çîrok şanî bavê xwe dikir. Mamoste Mihemedê Musê Slavê me jê re. Spas. Hêvî te dît ku tê karibe binivîsînî. Hêvî te dît piştgirî da te. Hezkirin û guhdana bi wêje mamoste Rojîn û nivîsîna bi zimanê Kurdî dayikê kengî dest pê kir? Ji kengî te dest bi nivîsîna bi zimanê Kurdî kir? Ji xwe destpêkê her kes dizane em derbasî dibistanê rejîmê dibûn. Ji ber ku yek ziman bû, zimanê fermî bûn û zimanê erebî em bixwînin. Bêhtir jî ino zimanê Kurdî qedexe bû. Lê piştî ku zanîngeha min ya bi zimanê erebî ez sekinîm tê de, ji xwe bûyera 2014 li bajarê Hesekê ez xwendekara hiqûq bûm. Sala yekê lê ez derbas nebûm, kok sekinand. Ji ber ku mehlej di wê demê dişewitî. Biryar ya min bû ya derdorê bû jî ne tenê ya min bû. Pê re 2014 yekser ez derbasî zimanê kurdî bûm. Zimanê erebî heya wê asta xurt ez xwe tê dibînim min nedît, zeîfbûnek hebû. Ez hewcedarî kesekî bûm tim ji min re bisehehanda. Lê zimanê kurdî ji ber ku hezkirina min zêde tê de heye û ez ji newekî hinkî meyla unsuriyetê li cem heye. Zimanê kurdî ez pir jê hez dikim. Gava ez tevlî bûm Min hemû nivîsê xwe, xewatirê xwe, ewê xwe bi giş bi kurdî qeyd dikir. Ji ber vê da fihle cem min çêbû ku çîrokê min yekser bi zimanê min be. Mamoste Rojîn bandora ti kesî yan em bêjin ti cografiyet li we hebû wek kesayet wek nivîskar? Bajarê min bû. Gundê we? Ha. Bajarê min ne gundê min. Ji ber ku gundê min heya astekê Rast e, milê xwe yê rewşenbîrtiyê tê de heye lê kêm e. Derketinê min ji derve hebûn. Bajar jî bandor li min kir. Ez nikarim girêdim teng bi kesayetan vê. Lê gava ez derdiketim mesela min tiştek li ber çavê xwe didît, ew çax hewldan li cem min çêdibû ku ez binivîsînim. Ne bêhtir kesayet bû. Wek kesekî piştgiriya te kir niha te behsa bavê xwe kir ji biçûkanî di piştgirî da te ev yek bandora xwe kir ku tu bêtir li ser xwe bisekine tu bêtir pêşkeve gundê we di biçûkaniya te de çawa bû ew gund rewşa rewşenbîrî li wî gundî çawa bû geş bû guhdan bi nivîsîn hebû. Ji xwe di gundê min de bêhtir meyla partîtî tê de hebûn. Her sê beşê xwe milê apoçiyetê digirtin dest, milê berzaniyetê digirtin dest. Em jî wek çepgir di nav gund de hebûn. Ji derbêm heya astekî xurt bû ne zêde. Lê bêhtir meyla ino ez berzanî me ez apoçî me her partîtî digirtin dest. Ew kesê ku partîtî bûn ew meyla nivîsê pêşgi Yanî giringî didanê lê gund wekî din mal normal bûn. Tenê girêdana xwe û malê xwe û erdê xwe bûn. Baş e em behsa çîrokê bikin. Beşê ku tu dinivîsîn çawa hûn rastî hev hatin? Niha te behsa bûyera Serêkaniyê kir. Em rastî hev hatin belkî ji êşekê bû. Lê êşek pir giran bû, nexweş bû jî. Heta wekî îro jî ez dibêjim xewn e, kabûs e, illa ez ê rojekê hişyar bibim e, tiştekî wilo tune ye. Ez ê bajarê xwe û gundê xwe û her kesê ku wan nas dikir, yê ku şehîd ketin, yê ku birîndar in îro, yê ku nav ciha de ne nikarin rabin ser xwe, wê her tişt veger wek berê, tiştek tune ye. Ji ber vê ev sedem e ku xewna me ha dahan. Xewna me ha dahan bû sedema ku ez rahijim pênûsê û binivîsînim. Ka em dixwazin li çîrokeke we guhdar bikin. Tamam. Ji xwe çîroka ku îro ez ê bibêjim nehatî çapkirin, tenê yek car hatî xwendin li Hererekê. Ji xwe hevdîtina îro taybetmendiyek wê li cem heye ji ber vê min nedixwest çîrok eyn bê dubarekirin lê bi rengekî nû bê ewre ew kirin. Belê her hebî. Navê çîrokê çi ye mamoste Rojî? Nivîskar û cilê belaş û erzan. Kerem bikin. Rojekê ji rojan nivîskarek hebû. Di kolaneke berfireh de dikir. Mamoste Rojîn, bibûrîn bes te nêzî maykê bikba. Bibûrîn. Muşkile nîne. Rojekê ji rojan nivîskarek hebû. Di kolaneke berfireh de jiyan dikir. Mala wî xemilandî bû bi zîv û zêr. Weke wêneyek ku wênesaz serê xwe biêşîne bi xemilandina wê. Ji xwarin û vexwarinek xweş di mala wî de peyda dibû. Ne kêmî tiştekî bû. Rojekê ev nivîskar xwest bi nivîsê binivîsîne fîlmê xwe yê nû. Gava dinivîsand dengek bi kolanê ket. Mirovekî xizan bû. Li ser cehdê cil raxistî bû, kevn û nû û bi dengê xwe ban dikir, Cilê belaş û erzan, werin îro heye sibe tune ye. Her ev deng dubare dikir ta ku yê kolanê werin bi dengî wî ve û jê bikerin. Di qijîna germa havînê de û di sermaya zivistanê de, di bin ba û baranê de li dû pariyê zikê xwe digeriya. û zarokê xwe têr bike ta ku birçî nemînin. Tax bi tax, kolan bi kolan û mal bi mal bang dikir û nediwestiya. Bêhna xwîdanê cilê qetiyayî dida xuyakirin ku kedeke giran kiriye û hîn jî dike ji bo ku destê xwe veneke û çavên wî ne li bêrîka kesekî be. Çend saet li ser bankirinê ma û ji nişka ve xortek derket ji mala xwe, berê xwe da cihê ew mêr cilê xwe belav kiriye. Mêr pir kêfxweş bû, got, Wa yek hat ji min bikire, ez ê bi wan peran lîstokan ku kurê min berî salekê ji min xwestibû ez ê jê re bînim. Lê gava ew xort nêz bû, bi awirên tûj li xwediyê cilan meyze kir. Xwediyê cilan, kerem bike, cilê belaş û erzan îro heye sibe tune ye. Xort, berî ku silav bide, gotê ma qey tu ji xwe şerm nake? Ji danê sibê ta êvara tu bang dikî, cil, cil, cil. Bêje ku cilê ê bêje ku cilê Parîs û Frensayê ne. Her û were cilê qetiyayî û gemarî ne. Şerm e lo, şerm e. Xwediyê cilan, birayê min, xort, ez ne birayê te me. Xwediyê cilan, birayê min û bi melûlî got, ev cilê qetiyayî zarokê min têr dike. Xort, lê ez naxwazim li dengê te guhdar bikim. Dengê te serê min diêşîne û zarokê min ji xew hişyar dikin. Xwediyê cilan, eger zarokên te li ser dengê min hişyar dibin, lê zarokê min ji birçîna ranazên û her şev ez bi virra wan di xew radikim û dibêjim, Bila dilê we nemîne, ez ê sibe xwarinek xweş ji we re bînim. Û dibe sibe bi virreke din wan razî dikim. Xort, Êdî bes e bes e, ez naxwazim li te guhdar bikim û pişta xwe dayê û çû malê. Xwediyê cilan bi keser û dilekî şikestî û dengekî hêdî bang kir, Werin cilê belaş, werin têr bikin zikê birçî, werin bikirin we li min û li min sivik bikin barê giran, lê kes nehat. Û ji nişka ve jineke di wir re derket û nêzî xwediyê cilan bû û gotê bi zivirî, Tu yî xwediyê dengê nexweş, ji te ew e Mihemed Şêxo Mistefa Şakir e? Hehe. Xwediyê cilan bêdeng ma. û bersiv neda û li ser çogên xwe rûnişt û gazinê xwe bi Xwedayê xwe kir. Dema ku êşa xwe bi Xwedan re parve dikir, dayikek temenmezin ber bi xwediyê cilan ve hat û gotê, Kurê min, çiman çavê te bi hêstir e û tu melûl î? Xwediyê cilan çîroka xwe bi wê dayika bi temen mezin ve parve kir û got, Qey dengê min li dilê wan nehat dayê. Lê xwediyê cilan daxwaz kir li wê dayikê û got, Kanî mala ew xort dayik mal nîşanî wî kir. Xwediyê cilan çi cilê xweşik û giran ji nava cilan derxist, Yê zarokan, yê mezinan û berê xwe da mala xort. Li derî xist. Xort jê re vekir. Lê gava xort lê meyze kir gotê, Çi ye, tu çi dixwaze? Xwediyê cilan ji bo xwedan van cilan ji min bikere. Ez û zarokên xwe birçî ne, tazî ne. Ji bo Xwedê. Û dîsa li xwe vegerand û got, Tu wisa dixwaze ku ez li deriyan xim û li ber deriya werim qewitandin. Rast e ku em xizan in, lê em ne bêkeramet in. Em gotinên nexweş li ser giyanê xwe qebîl nakin. Em pariyê zikê xwe bi xwîdana eniya xwe peyda dikin. Mala te heye û tu têr e. Yê têr ha ji yê birçî nîne. Hûn dikarin tenê dua bikin, Xwedan bi wan re bin. Bira ku dengê min î nexweş ji bankirinê xera bû. Dengê min î nexweş li ber germa û serma nexweş ket. Cilê min î qetiyayî ji ber ku tune ez bikarim. Qetiya. Li bedena min qetiya. Ji ber min digot ji bedêla ku ez yekî nû derxînim. Û bi ez ê wî yekî bifiroşim û karibim lîstoka dilê kurê xwe ji dilî wî derxim û bikerim. Ji ber ku tu dilê zarokekî şad bike, Xwedan wê te şad bike. Va min hin cil anî ji malbata te re, bê pere, lê daxwaz dikim her ku tu li van her ku tu li van cilan meyze bike, min û zarokê min di bîra xwe de bîne. Xort, Ew bi xwe nivîskar bû, lê nivîskarekî demî bû. Ji kirîn û firotinê re kar dikir. Lê piştî van gotinan nû ve hişê xwe hat. Nû ve hişê xwe hat kişandin û hizirî û dît şaştiya xwe. Lê tiştê herî bala nivîskar kişand û got, Di nivîsê we de ye Pîs, baş, xerab û mafxwar hene, lê çima kesê wek me di nivîsê we de peyda nabin? Lê çima kesê weke me di nivîsê we de peyda nabin? Ji wê demê de ew nivîskar her roj li ba xwediyê cilan rûdinê û li dengê wî guhdar dike û filmê xwe dinivîsîne. Ne pozbilind bin, alîkar bin û xwedî bin. Û di dawiyê de dubare dikim gotina xweş û bi watedar, werin cilê belaş û erzan, îro heye sibe tune ye, bikirin zikê birçî têr bikin, kar ne şerm e. Her hebî. Bijartina vê mijarê mamoste Rojîn û pirsek bi xwe gotinek heye Kurdî dibêje zikê têr hayî wî ji zikê birçî tune. Lê bawer im ev çîrok wekî rexne ye. Rexneya pênûsan e, rexneya mijarên ku tên behskirin nivîskaran. Mijarê tê de mamoste bêhtir li ser nivîskar e. Leno ez li gorî têkiliya min bi hin nivîskara re ji xwe ez navana diyar nakim. Lê naverokê nivîsê wan bêhtir xwe nêzî milê kapîtalîzmê dikin. Milê nêzê pozbilandayiyê û rengê ku çav dibîne naverok winda ye. Li gorî qenaetê min ez naverokê esas digirim bera kesê li hember min Belkî mehdê min neçê ku silav bidê me jî, lê zê lê guhdar bikim belkî zimanekî xweş hebe ew ziman li cem min peyda nebe. Lê ez dibînim nivîs bêhtir mezahirî ne, şeklî ne. Ew naverok, ew êşa ku em dikişînin, êşa civaka me dikişîne, heya astekê bi xêznî pehn tenê nêz dibin. Ew jî belkî ji bo rexne li hember wan neyê kirin ginêz dibin, lê wek ino derbasî kûrahiyê bibin û binivîsînin kêm e. Ez nabêm tune ji bo ez yekser qut nekim. Ji ber vê min dixwest ino ez di vê çîroka xwe de nivîskara rexne bikim. Hişyarbûnekê diyar bikim. Kesnî hene êşekê dibînin heta ku vî karî dikin. Belkî pere li cem wan peyda biba jî vê kara nekirana. Lê madam tineyî vî karî şerm nebînin. Bere kar li ber çavê me xwedî kedek be, xwedî êşek be em bibin alîkar li himber vî karî û em xurt bikin, em dehmekê bidin. Lê em ne wî kesî bişkînin. Li cem me şkenandin îro bûyî rehet rehet. Ez bi gotinekê te biêşînim, min te şkenand lê li himber wê mudaefatê wê yê çi bin? Kes li vê nafikire. Baş e em behsa çîrokê bikin. Ji xwe bijartina te ji beşê çîrokê mamosta Rojîn ji hezkirinekê hat ji vî beşî yan jî ji peywistiyeke ku karibê nameyê te ji nivîsînê bigihîne derdor? Hezkirin bê guman divêt her tiştî de hebe. Lê pêwistî rola xwe bêhtir dibir dilîst. Armanca min jê ew e ku çîrok neyên jibîrkirin û çîrok helbet nayê jibîrkirin. Hilbijartina min ji çîrokê re ji bo bûyerê ku bi serê me qewimî ji dîrokî û heta roja îro di me jiyê nifşê bê di jî bimîne û nifşê ana ku hewl didin û xwe ji bîrkirin didin, ji bîra kirine ew kirine di me jiyê wan dibê çandin. Baş e, niha çîrok çima dîsa jî heman pirs hema dikar bêjî çima çîrok ne beşekî din, ne helbest, ne roman. Zimanê çîrokê dikare çi derbirîne û bigihîne, li milê din beşên din nikare bigihîne. Ê ez nikarim bêjim ino helbest nikare bigihîne. Helbest îro em dibînin helbestê me bi rengê dengbêjî jî tê ew kirin û bi rengê nivîsa helbestê jî tê. Lê çîrok ew girêdanekê di neqeba kesê guhdar û nivîskar çêdike bêhtirî helbesta. Û dîtir jî ji bo ku heya astekê helbestvanê me pir bûne. Ez hinkî dûrî helbestê ketim û belkî jî ji bo zaroktiya min xwe nêzî çîrokan jî dikir. Ew jî bi min re mezin bûyî jî bêhtir ez girêdanê bi çîroka min dikim. Tu dibînî ku çîrok bêtir di bala mirov dimîne, bêtir ji helbest û bêtir ji roman, bêtir ji beşên din. Bêguman erê, ji ber ku roman bêhtir berfireh e, belkî bûyerek ji wê romanê bê bîra min. Lê wexta çîrok be, çîrok yek bûyer e. Ew bûyera gotê di mejiyê me re dimîne. Wê ramana giştî bimîne di bala mirov de. Baş e, em bêtir jî behsa çîrokê bikin, şêwazê nivîsîna çîroka te mamosta Rojîn. Şêwazê wê bi rengê kurt e çîrok hatiye. Ji xwe destpêk bû min rengê kurt e çîrok girt dest. Di demê pêş de ji xwe çîroka dirêj dî jî di bala min de yî ku ez binivîsînim. Bêhtir rengê çîrokê wek her kes dizane pêşgotin e, naverok e, dûmahî ye. Di dûmahiyê xwe de her tim hêviya diyar dikim. Ne tenê ew rengê pêşgotinê dubare bikim lê bi rêbazekî nû. Ji xwe çîrok pêşgotin dikare dûmahiya wê eyn pêşgotin binivîsîne. Lê ê min cuda kirî ez hêviya xwe ew daxwaza dilê xwe yan jî daxwaza ku civakê min li ber min qal kirî behs kiriye ez wê dinivîsînim. Ji ber ku êş ne êşa rojînê tenê êşa her kesekî ye li eno çîrokê ez dinivîsînim êşa civaka min e ne tenê êşa min e. Bawer im bêtir tu bi rêbazê waqiî cîwarî dinivîsînî bêtir çima tu vî ev rengê han ji nivîsînê bijardî? Rengê xeyalî êdî hikî em xeyal dikin xeyal dikin lê waqiê me eksî wê tê. Hingî ew êşê ku me dîtin li ber çavê me em derin bi rengekî di behs dikin rastiya xwe winda dibe. Lê divê bi rastiyekê were nivîsandin ku wek wê rastiyê bê belavkirin gelo nifşê were nas dikin bê me çi dîtî. Ta çi radeyê dikare ew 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 cîwarî ew rasteqînî bi kar bîne di di nivîsînê de yan jî ez bipirsim nivîskar ta çi radeyê mafdar e ku ew ew cîwarî bi kar bîne di nivîsîna xwe de? Min jiyan kirî hin ji wan ne giştî û hin jî ji lêgerîna min û pirsîna min Bîkûn ew kesana heger jiyan nekirine bandor baş li wan kirî wexta ji min re behs dikin ez hes dikim ino ez tevlî wê bûyerê bûme ji ber ku bûyera ku îro çêdibe biborînin dîrok xwe vedigerîne ku îro çi çêbûye berê di dîrokê çêbûye yanî ez xwe tê dibînim yanî mîna ez ji te re bêjim xewna me ha dihan min pê re jiyan kirî ji ber vê ez nikarim xeyal pêk bînim. Tiştê li ber çavê min çêbûyî ez dinivîsînim lê bi rêbazê çîrokê. Mamoste Rojîn niha te behsa berhema xwe yî yekem kir Xewna Meha Dehan. Bijardina te ji xwe ev nav sembolî ye. Bijardina te ji vê navê re her wiha naveroka ew çîrokên tê de dikaribe ji me re behs bike. Hilbijartina me ji vê navê re dîsa dubare dikim bûyera serê kaniyê xewnek e. Ez xwe iqna jî dikim ino xewn e belkî ne bi rengê serê kaniya berê vegere lê em ê vegerin. Ev yek ya di da meha dehan bûyera serê kaniyê ji ber vê girêdana êşa min û xewna min bi navê bûyerê re ye. Xewna meha dehan. Û naverokên wan çîrokên tê di bêtir behsa çi dikin mamoste Roj? Yekem çîrok xewna meha dehan eynê navê pirtûkê. 12 çîrok in bawer? 12 çîrok in. Na çîroka yekem li ser bûyera serê kaniyê eynê navê pirtûkê bi xwe yê. Dîtir hin çîrokên dîrokî ne, çîrokên civakî ne. Dîrokî mîna em bêjin Lozan û tinebûna Kurdan, ji xwe em hemû dizanin Lozanê de çi çêbû. Li cem me xewnek dijî hey yekîtî. Heta wek îro em baz didin ji bo em vê yekîtiyê bi cih bikin lê bêguman bi cih nebûye û hêviya me heye jî ku xewna me bi cih were. Li cem me sînor heye. Dagirkerê Kurdistanê tevayî û her çarparçeyê Kurdistanê Tirkiyê û birayên xwe sînor li hember me ava kirin. Ji xwe çîroka sînor di wê demê de min nivîsiye. Her wekî din ji van navan kêm zêde nayê bala min bê çi ew kirê. Lê bêhtir dîrokiyê, civakiyê û çiqa me re xwe dûrî siyasetê jî qut bike lê îro ro em jiyan dikin tê de di nav xwe jî dihewînin. Belê niha tu xwediya êşê bi xwe yî. Ev yek bandoreke erênî yan neynî tê wextê ku tu bê berhemekî binivîsîn tu behsa êşa xwe bikî. Her du cih digire dest. Erênî ye ji ber ku ez armanca xwe bi cih tînim. Ev bajar neyê jibîrkirin yan jî taybet ev bûyer neyê jibîrkirin. Ya neyînî bandorê gelkî li kesayeta min dike. Ez hewl didim ez meyla atifî ji xwe dûr bixim, baş dûr bixim. Ji ber ku nivîskar divê hinkî hazim bi, xurt bi, karibe wê êşê ji derdorê re bêje. Lê tu bike neke ji ber ku min êş li ber çavê xwe dîtiye, neyîniya wê ew e ku psîkolojiya min hinkî dadikeve. Wextê ê binivîsîn xwediyê êşê wê karib bêtir derbirîne. Bêguman. Wê bêtir karib. Ji kesekî ku nenivîsandibû bûyer ji dûr bihîstibû. Ji ber ku çîroka min yekem biştexile wê her tîpek ji bo wê bigirî leno her min nivîsî ez giriyam bi pê re. Çê bûyî ku ê ku çîroka dinivîsînin bi xwe Di dawiya çîrokê xwe digiriyanin. Baş e lê nav kurdan mamoste Rojîn her wiha li nav ereban û biyaniyan bêtir bi çîroka kê tu bandor bûyî? Ez ji xwe destpêka xwe min xwendina çîrokan nekir. Yekser min nivîsî. Pê re pê re min dixwest ez çîrok, romana bixwînim ta ku ez bivînim ka rengê kêmaniyê min ji xwe destpêka nivîsê xwe de bêguman wê her kêmanî di her derbarî her kesayetî çêbibe. Romana ne çîrok, romana Mehmûd Baksî, Gundikê Dono, romaneke civakî ye, bûyerên dîrokî li ser milê şoreşgerî digire dest, rihê civakbûyîna kurdayetî di nav xwe dihewîne. Yanî tiştê ku ez dixwazim binivîsînim ez di vê romanê de peyda dibim. Ji ber vê ez gelkî nêzîkî nivîsê Mehmûd Baksî me. Û yek jê jî ji bo sedema ku ez terzê xwe yê derçûnê li ser Mehmûd Baksî bi xwe binivîsînim. Baş e niha tu behsa xalekê dike wilo pirsê bi xwe re dikişîne. Nivîskarê çîrokê bêtir romanê dixwîne. Xwendina romanê alîkar e ku kesekî bixwaz çîrokê binivîsîne? Wê karibe. Helbet ji ber ku xwendina romanê mejîkî berfirehtir dide, bûyera û girêdana wan bûyeran ji xwe bûyerek rehet dikare bi hev girêde. Lê girêdana bûyeran kedek xurtir jêr bê heta ku karibe wan bûyera bi hev girêde. Wexta tu romanekê bixwîne, Hewldana gava destpêkê ku tu çîrokê binivîsîn tê rehet binivîsîne. Lê gavnî pêwîsttir û xwendinek zêdetir lazim e ku tu karibe romanekê binivîsînî. Niha wek çîroknivîs wextê ku tu bêtir em bêjin te roman xwendibe, tu romana dixwînî, ev yek wê bandorekê neynî tune bike tu nikaribe em bêjin ji aliyê avakirina çîrokê bêtir kontrol bike, bêtir şareza be. Ez dixwet nabînim vî tiştî. Ez karim bêtir ser kesayeta Wekî xwendina zanîngeha Rojava bandorek erînî di vê yekê kir. Helbet ji ber ku xwendina akademî bandora xwe dike. Dibe kenek zanabûn bêhtir dibe, milê zanînî tu bêtir nivîskaran nas dike, nivîskarên çîrokê û romanê tu nêzîkî wan kurahiya nivîsê dibe. Ji ber vê min ew tişt dixwet nedî gava ez bibînim wela ez ê dûrî çîrokê kevim giz romanê bixwînim. Bil'eks tiştê xweştir min çêbû. Ez çîrokê xwe jî dinivîsînim û hewldana min ji nivîsa romanekê re jî heye. Te hewl neda tu berê xwe bidî xwendina çîrokan bêtir yan tu naxwazî çîrokan bixwînî? Na, ji ber ku ew derfet li cem min çênebû ez bixwînim. Lê di mejiyê min de ez bixwînim, zê çîroka bixwînim, zê romanê bixwînim, giz dûrî her du nivîsê xwe jî nekevim. Baş e, gelo Rojîn wê karibe di nivîsîna çîrokê de berdewam be? Şek li cem tune. Baş wek keçeke nivîskar ku mijûlî karê siyasetê dibe, hûn bêtir xwe li ku derê dibînin mamoste Roj? Di derbarî karê siyasetê de ez dikarim bêjim heya astekê bû alîkar bi me re. Di derbarî dan û stendinê de yek nîqaş çêdibe, nerînî cuda çêdibe. Belkî ez ser nerîna xwe wek rojîn tenê bimînim, ez di mejîkî teng dibimînim. Lê gava ez ter nîqaş kim, derdor nîqaş kim, mejî pirtir dibe, fikir zêdetir dibe. Ev yek. Ya di dam avabûna kesayeta xwe di nav çepgiran dîtiye. Ez dibêjim heya astekê belkî rojîna îro ne adoyî. Evana jî ji min bûn alîkarî ku ez xwe di nav wan de ava bikim. Dîtir zimanê min îro ne êdoyî. Evana ê heme ciyê ku ez îro roj wan re bêjim spasiyek giranbuha ji ber ku ez endama we bûm, min xwe ava kir di nav we de. Leno ez di nav wan de ava bûm ez ne çîroknivîs bûm. Wek bêhtir Rojîn Mûsa, bêhtir xwe dibîn kesekî çîroknivîs yan kesekî siyasî? Ez her du aliya digirim dest lê tiştê xweş bêtir bêtir ew e Siyaseta min cuda ye, nivîsê min cuda ye. Ez nivîsê xwe naxim îtarekî teng de tenê ez li ser partiya xwe binivîsînim, lê ez li ser armanca partiya xwe dinivîsînim ew e ku rihê kurdayetî û yekîtiya gelê kurd. Baş e, tu pê bawer î ku jin dikar siyasetê bike? Bêguman. Baş e, projeyên rojîn yên dema pêş de çi ne? Destpêkê yê wêjeyî. Projeyê min yekem sê pirtûkên min wiha hazir in. Yek jê Ser zaroka taybet. Çîrokên zarokan. A. Bêhtir li ser êşê zaroka. Tu bi kolanê deri zarok li pêşiya te ne, bê maf in, milê xwendinê tune yê. Bêhtir min bandor li min bû ew kesê ku destê xwe li ber te vedigirin. Divê li dibistana bin, divê ne li kolana bin. Me girîngî da wan û min ser wan nivîsiye. Pirtûka min ê duyem li gorî vê sîstema pirtûka min ê yekemîn e. Çi êş û azarên civaka kurdî ye. Ya siyem tenê gotar e, siyasî, dîrokî, civakî. Pir baş. Eger yên siyasî jî hebin hûn dikarin bînin ziman? Ez ji bo pirtûkê xwe yê nû tehafuz dikim. Ez tişkê ser naverokan nabêjim. Leno bawer be ku tu derxîne ew cewherê xwe namîne. Ji bo wiro ez wê diparêzim. Heya ku çap bibe bawer bi yekem nisxe wê di destê we de be. Pir baş e. Gotinek dawî tu bixwaz bêj kerem bike. Yekem spasiya te dikim. Gelek spas. Spasiya Bûyer FM dikim. Hemû karmendê kar û xebatê li ser dikim. Gelek spas. Spasiya bavo dikim ku asta îro ku ez gihiştim û pêşketina ez gihiştime mû li pişt xwe dîtiye û dema min dike heya dawî. Bi dil û can û baftî. Dil û can û baftî. Yanî him hevaltî û him mamostetî jî û him baftî jî û ez spasiya hevalê xwe yê partiyê dikim. Belê gelek spas Rojîn Mûsa em pir kêfxweş bûn ku îro ji tu bûyî mêvana bernameya Şevhest. Her wiha gelek spas ji bo we jî guhdarên Bûyer FM û temaşevanên me. Bi vî awayî bernameya me bi dawî dibe ta sêşema bê û xelekek sêşema di peyr sêşema bê li hêviya me bin xelekek nû ji bernameya Şevhest bi xatirê we.